Dem baş, ez Mehdî me. Perwerdehiya JavaScriptê berdewam e. Di vê civînê de em ê hîn bibin ku em çawa dikarin kodên xwe yên JavaScriptê di nava HTML a xwe de bi cîh bikin. Eger bê bîra we di mijara CSSê de me got em dikarin bi sê rêbazan CSS a xwe di nava HTMLê de bi cîh bikin. Me got em dikarin rasterast stylên xwe bi awayekî inline yanî di nava elementê de bi cî bikin, wek mînak li vê derê em rengê elementa xwe dikarin biguherînin. Rêbaza doyem ev e ku em dikarin stylên xwe li vê derê di nava tagên stylê de bi cîh bikin, wek mînak li vê derê taga stylê heye û em CSSên xwe di nava taga stylê de li jor yanî di nav taga headê de bi cîh bikin û elementên xwe bixemilînin. Navê vê rêbaza bi cîhkirina stylê internal e, yanî di nava vê belgeyê de em dikarin stylên xwe jî bi cih bikin. Rêbazeka din heye ku wek external tê binavkirin, ev jî ew e ku em dikarin li vê derê fayleka cuda bi formata CSSê binivîsin û hemû CSSên xwe, xeml û rewşên xwe li vir bi cih bikin. Paşê em dikarin li vir lînka xwe terîf bikin, em bêjin, û fayla stylê lê zêde bikin. Yanî bi vî rengî em ji fayla HTMLê re dibêjin ku tu here CSSên xwe ji vê lînkê bixwîne. Ev rêbaz wek external dihat binavkirin yan jî derveyî. Dema em bixwazin kodên JavaScriptê li HTMLa xwe zêde bikin, ji me re tagek pêwîst e ku navê script e. Niha em dikarin kodên xwe yê JavaScriptê di navbera taga scriptê de bi cîh bikin. Wek mînak li vê derê di nava bodyê de me scripta xwe nivîsiye. Her wisa em dikarin di nava headê de jî scripta xwe binivîsin li vê derê wek mînak script û dîsa em li vê derê dikarin kodên xwe yê JavaScriptê binivîsin û bi cîh bikin. Rêbazeka din heye ku wek derveyî yan jî external em viya cê bibin. Em dikarin kodên xwe yê JavaScriptê ji vê derê derxinin û li derva ku em dikarin faylekê bi formata JavaScriptê çêkin yanî formata wê divê JS bi. Paşê em dikarin hemû kodên xwe yê JavaScriptê li vir binivîsin. Piştî wê jî em dikarin fayla xwe ya JavaScriptê li vir di nava elementa scriptê de bi vî rengî bi cih bikin. Yanî em scriptê dinivîsin paşê attributa source heye ku li vê derê em dikarin fayla xwe bi cih bikin. Bi vî rengî em dikarin hemû kodên xwe yê JavaScriptê cuda bikin, di fayleka din de binivîsin û paşê lînka wê li HTMLa xwe zêde bikin. Wek ku me amaje pê kir em dikarin sourcên xwe yê JavaScriptê di navbera elementa headê de binivîsin. Lê forma baş ev e ku em Kodên xwe yên JavaScriptê di navbera bodyê de û li dawiyê binivîsin, yanî li vê derê. Sedema wê jî ev e ku heger gelek kodê me yê JavaScriptê hebin, ji ber ku browser kodê me ji jor de dixwîne ber bi jêr ve tê, heger li vê derê kodê me yê JavaScriptê gelek zêde bin, gelek dem derbas dibe heta ku rûpela me load bibe yan jî naveroka wê were xweyakirin. Ji ber viya jî riya herî baş ev e ku em kodê xwe yê JavaScriptê di navbera bodyê de û li jêr binivîsin. Niha ku em hîn bûn em çawa dikarin JavaScriptê di nava HTMLa xwe de bi cih bikin, em dikarin dest pê bikin û berdewam bikin. Em herine ser malpera W3School. Di beşa JavaScriptê de li vê derê dibêje JavaScript dikare datayên me bi awayên cûr bi cûr nîşan bide. Em dikarin rêbaza inner HTML, rêbaza document write, window alert û rêbaza console log bikar bînin. Niha em ê yek û yek bi nava hev re binivîsin û hîn bibin. Li vir em ê dest pê bikin û binivîsin. Ez viya paqij bikim li vê derê. Ez vê elementê jî biguherînim. Elementeka nû û vala li vê derê em terîf bikin. Em IDyekî jî jê re dabîn bikin. IDya wê bila test be. Niha em taga scriptê binivîsin. Di navbera taga scriptê de niha em dikarin kodên JavaScriptê binivîsin. Em bêjin document get element by id inner html. Em bêjin ew jî bila bibe dem baş. Li vê derê me gotiye document. Document yanî ev dosyaya ku em tê de ne. Piştî wê me xalek daniye û me gotiye get element by id yanî em elementê xwe bi riya id'ê bigirin. Id'ya wê çi ye? Test e. Piştî wê me gotiye inner html yanî di navbera elementê de li vir em dixwazin ku ev tişt xuya bike. Carek din ez bêjim document ev documentaya ku em tê de ne yanî ev fayla html'ê ye. Piştî wê em dikarin get element by id bikin yanî em bêjin Elementa me bi riya ID'yê bigire, ev jî ID'ya me ye, test, û paşê me gotiye di hundirê elementê de vê tiştê binivîse. Bi vî rengî em dikarin naveroka elementa xwe ku li vê derê p ye, bi riya JavaScriptê biguherînin. Em dikarin source'a HTML'ê jî bi riya inspectê li vê derê bibînin. Di nava rûpelê de li cihekî klîk bikin, li vê derê bijarteya inspectê heye, vê hilbijêrin. Li vir em dikarin HTML'a xwe bibînin. Di navbera body'yê de em dibînin ku elementa me ya paragrafê Tevî ku naveroka wê li vê derê tiştek tune, yanî me li vir tiştek jî nenivîsiye, em dibînin ku li vir dembaş lê hatiye zêdekirin ji ber ku ev dembaş bi riya JavaScriptê li vê derê me jê re terîf kiriye, me gotiye tu elementa me bi riya ID'yê bigire, ID'ya wê test e, paşê jî di hundirê wê de, yanî inner HTML, di hundirê wê de tu dembaş binivîse ku li vê derê tê xuyakirin. Ev rêbaza yekem bû ku JavaScript çawa dikare datayên me nîşan bide. Rêbaza duyem ji bo nîşandana datayan bi rêya JavaScriptê write e. Yanî li vê derê em dikarin vê paqij bikin û em bêjin. Document write. Metna ku li vir me di nava kevanê de nivîsî li vê derê rasterast tê zêdekirin. Yanî mala me li vê derê em dikarin bibînin. Rêbaza din ku JavaScript dikare datayan ji me re nîşan bide, window noqte alert e. Em viya paqij bikin, ez viya jî kopî bikim, em bêjin window. Tiştê ku me li vir di nava kevanê de nivîsî, li vê derê em dibînin ku bi vî rengî xuya dike. Em viya bigirin dîsa vekin ku hûn baştir bibînin. Ev peyama ku li vê derê me nivîsîbû, niha li vê derê tê xuyakirin. Hûn bi xêr hatine. Rêbazeke din jî heye ku JavaScript dikare datayê me nîşan bide, ew jî console noqte log e. Em dikarin di nava tega scriptê de binivîsin console noqte log û paşê peyama xwe yan teksta xwe li vir di nava dunikê de binivîsin. Ji bo dîtina vê tekstê em dikarin li vê derê carek din herin ser inspectê. Li vê derê console heye. Em consolê vekin, em dibînin ku li vê derê silav hatiye nivîsîn. Eger em viya biguherînin, wek mînak em bêjin silav û rêz, em dibînin ku li vê derê di nava consolê de silav û rêz tê xuyakirin. Ev jî rêbaza dawî ji bo nîşandana datayan bi riya JavaScriptê bû. Ji ber ku hûrgilî û detailên JavaScriptê gelek zêde ne, ez dixwazim ji we re bêjim ku hûn divê bêhna xwe hinek fereh bikin û li gel min va kodan binivîsin û gelek caran dubare bikin. Piştî demekê em dibînin ku gelek tiştan em hîn bûne û em dikarin bi hêsanî van mijaran têbigihêjin. Gelek spas ji bo hevrêtiya we, hêvîdar im ev ders bi kêrî we werin. Eger kêfa we ji van dersan tê, kanala min bişopînin û her wisa parve bikin bila bigihîje destê gelek kesên din jî.